Endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Aldar Xelîl beşdarî bernameya taybet a televîzyona me bû, têkildarî banga dîrokî ya Rêber Apo nirxandin kir. Aldar Xelîl qala pêvajoya pêşdeçûna pkk kir, her wiha balê kişand li ser agirbestên ku ji hêla Rêber Apo ve hatiye ragihandin. Di not û sisiyan de çi çêbû? Wextê Serok Apo agirbes elan kir, got em agirbesê dikin, şer radiwestînin, wê çaxê dewleta Tirk yanî ên hêzên veşartî dewleta Tirk serokê xwe kuştin. Turgut Ozal kuştin. Di 95 jî hewldanên bi vî rengî hatin kirin, di 94 û 5 û 6 di wan pêvajoya de dîsa di hundirê wan de jî derbe û guhertin çêbûn di hundirê Tirka de. Her wiha hewldanên teqemeniyê û bi teqemeniyê xwestin Serok Apo şehîd bixin. Di bi taybet di 96an de. Di 98 de jî di roja aştiya cîhanê de dîsa Serok Apo daxuyanî da. Dîsa got bi vî rengî nabe yanî guhertin lazim e. Divê em guhertina bikin. Ji xwe di nav vê pêvajoyê di 93 heta 98 di dawiya 94 a destpêka 95 a de di wê pêvajoyê de jî kongra pêncemîn ya PKK'ê de dîsa Serok bal kişand ser vê dibêje gerek em xwe biguherin. Guhertinek pêwîst e. Lê di 98 de dema ku bang kir piştî demeke kurt bi rojan yanî ne bi salan komploya navnetewî dest pê kir ji Sûriyê hat derxistin. Aldar Xelîl hûrguliyên bangawaziya Rêber Apo, pêşveçûna pêvajê û li hember vê gavên ku dewleta Tirk bavêje ev nirxandin kir. Gerek dewleta Tirk Hebûna vî miletî qebûl bike. Gerek serok azad bibe, gerek ev serok karibe yekser tev li kongrê bibe. Yani dibêje mesen wextê ku kongre çêbibe ma serok tev li kongrê nebûye çawa çêbibe. Divê bi şêwazekî tev li kongrê bi nerîna xwe ji ji ê kongrê dibêje. Wê çaxê yê kongrê di wir de biryara xwe bide. Ya din divê hinek distûra a Tirkiye were guhertin. Ji ber di distûra wê de hinek madde hene rê nade ku Kurd azad bibin. Rê nade ku tu hebûnek ji bilî Tirka hebin. Rê nade ku tekoşîna demokratîk pêş bikeve. Ew ew guhertina nawxtê çê bibin wê çaxê ev gavana tên avitin. Yanî mere kare wisa bêjî yanî esas ev banga han wek însiyatîfeke bersivdayîna Hinek rewşên ku di Tirkiyeyê derketine. Tirkiye ji tengayiyekê de ye. Bi rastî bi vê hewldanê ji ber ku Tirkiye ne tengayiyê de ba, esas dewleta Tirk tiştek wisa jî qebûl nedikir. Wê bigota ma zaten ez va hereketê tu nedikim tu çima tê tê bangê bike. Lê dewleta Tirk jî giştî vê qenaetê îdî meselen min e wê rojê berpirsiyarekî wan derketî çi dibêje? Dibê me du trilyon dolar hetana mesref kiriye li vî şerî. Tenê du trilyon dolar. Yani du trilyon dolar li li miletê xwe mesref kiribana, ana Tirkiye û ba welatê herî pêşketî û herî xweş û herî bi refah di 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 herêmê tevî de. Lê çima du trilyon dolar di şer de tê ew dibin? Û ana rewşa wê ne aborî, ne siyasî, ne wekî din li beramberî guhertinên ku di herêmê de çêdibin, rewşa wê ne baş e. Endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Aldar Xelîl, bandora banga Rêber Apo ya li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê jî wiha got. Baş e ji bo ku dewleta Tirk ji ji vê dijminatiya me derkeve, ev banga hanê furseteke pir dîrokî ye. Yanî êdî ana meseleyê bera yek ji min yek bipirse. Gelo heger ev bang tune be, Ka misogeriya van destkeftiyên Gana li Bakur Rojhilatê Sûrî çêbûne bi di rewşa dijminatiya Tirka de û hişmendiya gil Şamê hûn çawa hûn ê misoger bikin? Incex em vê bêjin em ê heta ji me tê em ê berxwedaniyê pêş bixin û em ê di şer de bimînin heta heta heta. Û taybet sibe ev hêzên ku li vir hene rewşê wan dibe ku ev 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 hêzên navnetewî yê ku li vir hene ma ma heta dawî heta heta li Sûrî mînin. Namînim. Ê wê çay guhertin çêdibe. Ê pekî tê çawa kar misoger bike? Riya misogerkirina van destkeftiyan ev banga hanê ye. Êdî heger em di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bifikirin wisa ye û em di asta Sûriyê jî bifikirin, tiştê ku ji bo Sûriyê dibêje di proja serok di wextê de civaka demokratîk bi rastî çareseriyek e ji bo Sûriyê.